Li tevahiya Enqerê 25 navçe hene. Di nav van navçeyan da jî yê herî balkêş navçeya Mamakê ye. Mamak navçeyeka kozmopolit e. Li her derên Tirkiye û herêmên Kurdan koç kirtiye. Ji aliyê olî da Sunne, Elewî, ji aliyê netew da Tirk, Kurd, Las, ji aliyê polî da xizan û dewlemend her cure qismên civakî li vê derê hene. Ev der 1 sale dibin desthilatiya şaredariya AKP'yê da ye. Lê namzedê CHP Adnan Demirci êdî şans nade namzedê AKP Mesut Köse û da dizanîne ku hemû geç ana ewî nîşan dide. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi. Ez nebtenê berbijarê CHP me. Ez di heman dem da berbijarê hevalbendiya millet im. Rewşa herêma Mamek ev e, hindek berbijarên hevalbendiya gel derbasî hêla hevalbendiya millet bûne. Ez ji hemû beşên civakê denga werdigirim û em niha li pêşiya wan xuya dikîn. Partiya Baş û Partiya Demokratîk ya gelan HDP li Mamakê namzet dernexistine. Her du partî jî ji bo serokatiya şaredariya Mamakê piştgirî didin namzedê CHP Adnan Demirci. İyi Parti olarak biz Wekû Partiya Baş em ji bo berbijarên Encûmena Şaredariyê bejdar dibîn. Newzetê CHP berbijarê hevalbendiya millet e û em jî di nav dayne. Partiya Baş û Partiya Demokratîk ya gelan HDP û ji bo endamtiya meclisê jî deng dê bidin partiyên xwe. Pênc meclis üye me hene. Em dixwazin ji bo wa alîkariyê bikin. Alaka gel zaf baş e. Li vê gal me maqî qasî got em xebatkariyê dikin ti partiyê dî nakin. Vê gal di me maqî de tenê HDP heye. Partiya Saadetê jî li vê navçeya Mamakê gelek bi xwe ewle ye. Namzedê wan Seyîd Karagül de dibêje em bi projeyên xwe derdikevin pêş. Heta niha hiç namzedek jî wek me proje eşkere nekirine. Şu anda Saadet Li Mamekê bi tenê partiya me alternatîva rastî hene û şansa me ji her du berbijarên dî pitir e. Em bawer dikin em dê li wêrê serkeftinê bînin. Li Enqerê qiseke tê gotin ku kî navçeya Mamakê da serkeve Enqerê jî dê qezenc bike. Ev encam wê çiqas rast be an jî nerast be. Roja 31 Adarê dê diyar bibe. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.